Navê min Edle ye. Kuna min Bekir e. Ez li Kaniya Kurdan dayik bûm. Rastî malbatê min malbateke welatparêz e. Malbateke ku hereket û rêxistina xwe rabû. Teb'an însanê ku ne bi hereketê û bi rêxistinê re be jî însanê wanî jî peyda nabin îfada hereketê û vî miletî, vî welatî jî nikanê bike. Malbatê şehîdan in, malbatê destpêkê de in, 85an de di malbatê me de 15 tebaxê hate pîrozkirin. Yanî em xwedî wê dîrokê ne, em xwedî wê wê ked û wê êmegê ne. Di malbata me de şehîdê me jî hene û tevlêkirinê hevalê gerîlayê me jî hene. Didî zor û zehmetî ku me digirt, zor û zehmetî di malê milî malbatê de jî pir me zehmetî didî. Bek ber ku Kobaniyê eşyairî nedîştin ku em derkevin, me heriyê xwe bistanda, me bida, me bistanda. Yanî tim ser me qopî girtî bûn. Wek eşyairî nedihiştin ku em jin derkevin, yanî merhetî xwe nikov bidî. Lê dema ku hereketê dest pê kir di 85an de hereket hîna herikiya kar û xebat hate kirin. Wê çaxê civîn dihatine darxistin, civîn yanî dizî bûn, di malan de bû, ney aşkerêkirî bû. Lê ez jî wek zarokekî ku min bînî ku însanekî eşiqe vî vê hereketê bibe, eşiqe ku vî civînan, eşiqe vê gotinê bibe, min jî wê derê de min jî yanî wek Wek mîjî, wek aqil, wek bi zarokî min hezkirineke min ji hereketê re hebû. Min jî dev ji heyatê, dev ji zewacê, dev ji malbatê min gî berada, min berê xwe da hereketê. Min xwest ku ez hereketê re bibim alîkar û kar bikim. Tedî wê çaxê pale hebûn, me diçû pale dikirin. Me diçû meh meh alîkarî ji hevalan re radikir. Me da hevalan. Berê em cebahî bûn. Me karî cebahî dikir, min jî bi jinê apê xwe re dikir. Jinê apê xwe re cebahî dikir. Jinê apê min jî ez tim kêleka jinê apê xwe bûm. Kêlekê malbatê xwe bûm. Min werga bi cebahî re kar kir. Piştî cebahî hatine ew kirin îna hereket hate yanî de hereket hate çêkirin. Yanî aşkere dibûn, het het aşkere dibûn. Heft riyan ez derbasî perwerdakê bûm. Perwerde hîn dewlet li Kobanî hebû, em di Kobanî de perwerde bûn. Dema ku em ceboya qediyan hîn dibû ku bibe serokkomîn, di taxan de serokkomîna ava bikin. Em derbasî serokkomîn bûn. Didî me nikabû civînê xwe darxista, me nikû meşê xwe bikirana, me nikû Newrozê xwe pîroz bikirana. Wê çaxê întîbat derdiketin, me dor Newrozê xwe digirt, wek parastin me dikir. Lê zor û zehmetê dewletê pir ser me hebû. Gelek malbatê me bi salan di hepsan de jî man. Yanî me wek jin me digot em naxwazin em destî radestî dewletê bikevin û em di zîndana dewletê de rakevin lê me parastin ji xwe re jî dikir. Me li der dorê xwe re jî dikir, me ji hevalê xwe re jî dikir. Lê ruxmî ku ew ew giraniya û bandora li me dikir lê wî bandorî de û wê giranî de jî rastî me kar û xebatê xwe bi dizî dimeşand. Civînek hebû me diçû bin daran de. Me civînê xwe dimeşand, me digot em sehbetê dikin, ça xwe dibir, me tiştê xwe dibir. Bi vî rengî me civîn dimeşandin, me kar û xebatê xwe bi rengî civakî dikir. Di wir de zor û zehmetiya bandora ku dewletê dikir, me nikabû çar kes em batan li malbatekê rûniştana me civîneke xwe darxista. Me nikabû du kes em biçûne ciyakî tim îxbar ser me hebûn. Digot Apocî hereket dikin, Apocî li vir cî xwe û ew ê xwe çêdikin yanî xelayê xwe çêdikin, ew lijnê xwe çêdikin, xwe di vir de ava dikin. Yanî bi ser vî hewî Abûfîda hebû, Abûfîda pir zilm li milet dikir. Royek ku Tew nedigirt 15, 20 kes li konî digirtin, bi lêxistin, bi der, bi çû, digotin tên îxbar dikin ku dibê Apocî di vir de hene. Ê bakur derbasî vir dibin, ê vir derbasî bakur dibin. Hereketekê me jî digot hereketê werga cem me tune. Em karê xwe dikin, em îsan in feqîr in, yani ti karî me tune, em karî partiyê dikin. Bi vî rengî yanî me xwe diparast. Erê rejîma Behs di vir de hebû, rejîma Behsî tek û tûk hebûn, ê digir riviyan. Lê ew rejîma rejîma Behs jî me derxist, ê niha em serxwe bûn. Hîna ti tirs û xofê di kundirê me de nema. Me me 19 tîrmehê jî pîroz kir. Rastî jî em wek zarokekî were dinê, em hatine dinê yanî tiştek dor me nema, yanî tirs û xofa nema. Yanî me jî bajarê xwe sada kir, me bajarê xwe ava kir bi kedê, bi ne ku rehetî va va rejîma Behs ji Kobanê derket, lê kedek hate kirin ku rejîma Behs derket. Li ser vî esasî me jî soz da, me got ku çi were xwestine em jî wê bikin. Lê gelê me di milî. Milî komîna re, di milî malbata re, di milî milet re lê xwe rehet rehet rêxistin kir, xwe fêr kir. Milet taq bi taq perwerde dihatine dayîn, taq bi taq civîn dihatine darxistin. Taybet jina ku şoreşa jinê di 19 tîrmehê de hate avakirin. Şoreşa jinê bi rengê xwe, bi dengê xwe YPJ'ê bi rengê xwe, bi cilê xwe, bi eskerê xwe rastî jî di Kobaniya rengîn de wana beşa eskerî ava kir û erd eskerî daxistin. Wê çaxê 19 tîrmehê YPJ'ê kir. Piştre asayîşê cî xwe vekir. Piştî asayîşê HPJ'ê kir. HPJ'a jin wan jî bi cil û bergê xwe, bi rengê xwe, her kes bi rengê xwe xwe di eskerî de dîn û ava kirin. Lê me jî hêz û quweta ku me ji wan kesana girt, me jî kar û xebatê xwe li kêlekê wan me jî darxist. Hêvî me di her jinê de heye ku her jinek xwe bike mînak, her jinek xwe bike pêşeng, her jinek bike kilîta vê rojavayê û vê xwînê vî welatî. Lê em dibên me sozek daye. Rast e me di milî malbatê de jî me zehmetî dî, me di milî gel de jî zehmetî dî, me di milê qehremanan û şehîdan ku wer qasa zor û zehmetî me re derbas bû me dî. Lê çi qasa em bikin em deyndarê şehîdê xwe ne, em deyndarê serokê xwe ne. Gelê ku bi rêxistinkirî hacet nake ku tu bijî. Gelê Kobanê rêxistinkirî ye. Taybet di axa xwe de, di miletê xwe de, di girêdayî ye. Li bendava Tişrînê şerê gelê şoreşgerî li bendavê hate diyarkirin. Şer û gel bi hev re bû. Dema ku em sifteh çûn li Sirînê li me da heya bendavê. Teban ku ney rêxistinkirî bû wê gavê xwe paş dabû. Gelê rêxistinkirî bû. Rixmî ku heştî meha heştî çêle bû, lê ew heştî çêle li me bû bihara mîr. Cem me bihar bû, ne serme bû ne qeran bû. Me xatirê mirinê xwest. Me got em herin, me tabûtê xwe birin, me kefenê xwe bir, me tixtorê xwe bir. Em bi vî coşî, bi vî rihî em derbasî bendavê bûn. Me got em darin pêşgiriya Qesedê û YPJ'ê û bendava xwe dikin. Ji kela berxwedanê de heya bendavê bû makîne û gel. Dema ku ez çûm em te dî li me xist li me xist li pêşî me girtin. Teyare li me xist pêşî me pêşî me yanî rê qut kir ku em derbas bûn biçiyana hatine lê bi hêrsa min û bi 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 ew êşika ku hevalê me li wir zor û zehmetî di bin top û teyaran de Lê hişt ku min va gotina min re derkeve, min got em ji mirinê meztir in û rastî jî em ji mirinê meztir bûn. Ew bandora ku li min hate kirin dema ku rê li me qut bû û hevalê me li wî milî man, em li wî milî man bi hêrsa min yanî bi hundirî şewitî yanî min va gotina min re derket û min got. Lê di berxwedana Kobanê de heval Zehra got, di berxwedana Amedê de heval Mezlûm Doxana got. Min jî di berxwedana Ber nava Tişrîn min jî got em ji mirinê mest in. Mirin ji xwe têk dare. Lê em zindî ne. Em tim jî ji mirinê mestir in û Kobanî wek kela berxwedanê soz dayê û çi jî were xwestin em hene. Em ji mirinê mestir in, em ti caran natirsin. Serkeftin a gelê Kurd e. Ne ji topê wî û ne ji teyarê wî em bitirsin. Her bijîn gelê Kobanê. A herbî jî rakir ser min, lê me ew herbî û a kişfê jî ew sînor ji wan re nehiştin. Bi tekoşîna me, bi hebûna me ew têk çû. Çawa li Kobanê têk çû, li Bendavê jî têk çû. Her dayikek ku li tê li cejnê li ber zarokê xwe rû dinê dibê em e soz didin ku em e xwedî soz û to li întîqamê zarokê xwe bine, lê ew bandora li ser gelê me Kobaniyê tê kirin. Birîna me ti kesî melhema birîna me neke lê em e bi xwe melhema birîna xwe bine. Yek hevala êvara bû, xatir xwest bi destê xwe de birîndar bû. Dema darê mewziyan dikeve destê çetan, ew jî bandorêkî pir bû. Hevala me Şîlan Pordirêj çiqas bandora xwe li me hebû. Ew jî bandora her hevalekî şehîd dilê me de jiyan dike, di mêjiyê me de, di çavê me de jiyan dike. Rastî çiqas em çîrokên wan bêjin talî nê. Lê ew hevalê kêlekê me wek ked û êmek dî bi cilê wan şiştinê wan, cilê birîndara me dişişt, me xwarinê qehreman û lehengan ê ku di mewziyan de şer dikir me dikir, me ji tixtora re şîv çê dikir, me ê der dorê xwe ku xizmetî birîndara dikir me dikir. Me 24 saeta destê me di xwînê de bû, di nav nan şîv de bû. Gelek êsan ragihandin dihat digot hûn çito di vir de jiyan dikin, hûn ji to natirsin top û teyaran bi qasa zor û zehmetî. Lê em di wê zor û zehmetiyê de wek gulekê ku em rojane vedibûn. Tim ew em tim bi ew bû zindî bûn. Ti caran me xwe moralê xwe nedişkêna. Em li kêlekê YPJ'ê bûn, em li kêlekê birîndarê xwe bûn. Hîro jina Kurd li pêşiya çetan sekîna DAIŞ di Kobanê de têk çû, pêle serê DAIŞ kirin. Rastî jî ew sozê xwe yanî sozê xwe pêk dihat. Ew çiqas ew wan bandor dikir, bandora dinyayê li ser me bû, a me jî li ser dinyayê bû. Lê ti kesî jî dema ku hevalek hat, hevaleke qeder bû, ji Bakurê Kurdistanê bû, sê şadeyê vê rabûn. Digot bira ez min axa Kobanê ez pêlê kiram, min bes ava Kobanê vexwar bira şehîd biketam. Rastî rihê Bakurê Kurdistanê rihê xwe me re diparan kirin. Canê xwe me re diparan kirin. Xwarin û vexwarina xwe me re diparan kirin. Ê ku Kobanî standin, ê ku li kêlekê me hate kirin Bakurê Kurdistanê, miletê Bakurê Kurdistanê bû. Rastî Bakurê Kurdistanê xwedî li me derket, xwedî li Kobanê derket. Dema ku Kobanî seroketî seferberî elan kir, her der bû Kobanî. Kobanî bi nav û dengê xwe çike lê bi şehîdan û bi kedê û bi tekoşînê Kobanî nav û deng bû.